Êvar baş temaşevanên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya me ya heftane Panorama Heftê. Temaşevanên hêja îro jî em ê dîsa bûyer û sernivîsên girîng yên li cîhanê û Kurdistanê bi mêvana xwe re binirxînin. Bi rastî vê heftê û hefteya çûyî di dîroka Kurda de bi taybetî jî li Rojhilatê Kurdistanê bûyereke muhîm rû da û gelek Kurdên cîhanê û her wiha welatên din yên cîhanê jî xemgîn kire. Ji bo wî jî me li gor vê mêvana xwe hilbijart. Mêvana me bi rastî yeka qedirbilind û hêja ye, di vî warî de pispor e. Ez niha dixwazim mêvana me Birêz Şukriye Bradost bi we bidim nasandin. Şukriye xanim bi xêr hatî. Gelek spas, silav rêz bo te û bo bînerê kenala we. Gelek spas bo mêvandarîkirina we. Şukriye Bradost tabî lêkolînera ewlehiya navdewletî û siyaseta derve ye. Ew bi xwe li Amerîka dijî, xwendina xwe li wir dike. Îja loma jî di bi rastî ez beriya her tiştî gelek gelek spas dikim ji te re ku te daxwaza me qebûl kir te hatî boy mêvana me. Ez dizanim gelek gelek karê te hene bi rastî tu ji qenala derbasî qenalê din dibî. Ez te baş dişopînim. Loma jî ez gelek spas dikim ku tu bûyî mêvana me. Gelek kêfxweş im. Spas. Hemû cara yanî hîwayeta min ev e ku em bikarim bi zimanê zikmakiya xwe bêm programekî û biaxivim tiştê ku em dixwazin wekû bêjin gelek tişta zelal dikim bo netewa xwe bêjin ew e ji bo min derfetekî ez spasiya wê derfetê dikim. Gelek spas. Gelek spas. Ê baş e beriya ku em em niha kamê zekin mijarê me vê heftê çi ne em Wana temaşe bikin û em derbasî mijarê xwe bibin. Belê, mijarê me ev in lê ez dixwazim bêjim ku bi rastî wek me got karê Şukriye Bradost gelek e. Yanî eger wext em bibînin em ê mijara Îranê bihêlin carekî din me soz jê girtiye ku wê bibe mêvana me ji belakî bi rastî ev mijar gelek gelek fireh e û gelek tiştên ku Meriv bêje meriv li serê bipeyve heye. Lê Şukriye xanim ez dixwazim beriya kî em dest bi mijara xwe ya sereke a Jîna Emînî bibin. Ez dixwazim em li gor rojê îro ku salvegera referanduma Kurdistanê ye wek Serok Berzanî jî îro got ev rojeke dîrokî ye. Lê encama vê referandumê pêk nehat. Kurd gelek cara dibêjin ev ya tapiyeke Kurda ye di destê wan de ye kengî bixwazin wê bikar bînin. Ez dixwazim pêşî hema tu çend gotina jî li ser referandumê bêjî û em derbasî mijarê xwe bibin piştî wî. Wekû wekû bi rastî bawer kin yanî referanduma Herêma Kurdistanê aliyê yasayî ve dibîte dokumenteke destê Kurda de em bêjin dokumentekê yasayî û meşrû e destê Kurda de dikare her demekê bi kar bîne. Niha em dizanin berê ji Bexdadê daxwaz ji Kurdan kir ku ev ê cancel bikin yanî bêjin encamê di vê referandumê neyête pesendkirin. Lê Herêma Kurdistanê bi jîrane biryar da ku ev ê freeze bike. Freeze bike yanî rawestîne, yanî bi kar neynî. Gava siyaseteke zîrekane ku tu bixwazî ew kartê di dahatî de di her derfetekê siyasî de bikarî bi kar bînî. Ji ber vê ji ber em bere xwe bidene peywendiyên navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê ew peywendî eger negihîte encamekê, eger sibe Iraq. Di rewşekî ew rewşa aloz û siyasî ku niha heye nekarî derbas bî Herêma Kurdistanê dikarî vê karî dê bikar bîn çunku referandomekê bê eyb û bê arîşeyeka bêjin dengî û arîşeyeka ku dengê xelkê neyte zelalkirin di prosa dengdanê de proseyeka paqij hate birêvebirin di referandomê de ji ber vê encamê divê girîng in û hevce encamê vê bête cihê rêzgirtina civaka nîvdewletî ye. Ji ber vê ev kar nabît bête sotandin, nabît dest ji vê kartê berdin. Ev ev baweriya min ji ber vê kartekî girîng e lê kengê tê bikaranîn ev dimîne ser vê hindêkanê Iraq di çi rewşekî de tê derbas bî ta çend eger hikûmeteke nû di Iraqê de çêbî tê çend bikarî gel Herêma Kurdistanê bi giştî kar biket. Ev bi rastî ez dikarim wê hindê ser referandûmê bêjim ku serkeftinekî mezin bû bi taybet serkeftin bo Kurda û şermezarî bo civaka nîvdewletî bû çunku min her hingê min babetek nivîsan ser vê referandûma Herêma Kurdistanê ku yekem car e di mêjûyê de eger hatiba pesendkirin di civaka nîvdewletî de te dê welatek dîtiba ku proseyeke demokratîk de tê perî û hate çêkirin. Ji ber wê ku welatên hatine çêkirin heta niha yan bi şer bûye encama şerî bûye hatiye çêkirin lê Ew dibe welatek ku bê ku şerek çêbî çi hilbijartinê de, bê ku şerek gel Iraqê çêbibî di di piştî 2003 de. Yanî dikarî bê şer proseseke demokratîk welatekî nû ji dayik bîte. Ew prose nehate hilbijartin ku ew jî bi xwe cihê rexne û şermezarkirina civaka nêvdewletî ye ku ev e nîşan didet ku bi rastî biryarêt welatê zilhêz, biryarê civakî nêvdewletî Goreyî berjewendiyê wan e dê nedayîne goreyî daxwazê civakekî yan xelkekî. Ji ber vê bawer im em divê bere xwe bidene ku Kurd çawa dikarin di guhertinê navçe, guhertinê welatê wekû Îran, Iraq, Tirkiyê de û Sûriyê çawa bi kar bînin ku bigihine ew amanca ku henin. Ji ber vê ev em dibît hêşta pêşeroja me hêşta diyar nîne ka tê Iraq tê çi lê bêt bes baweriya min ew karte dê her bimîne û rojek dê bê bikaranîn. Pirsa min jî ya min got ez bi vir ve girê bidim. Îro krîzeke siyasî li Iraqê heye. Yanî bi vê ve girêdayî bi referanduma Kurdistanê. Yanî Kurd dikarin vê krîza siyasî li gor xwe çawa bikar bînin yanî? Zanîn ev ji ber vê ku wek ku min got niha Iraq di prosesa dirustbûna dewletê de hêşta ew proses nehatiye encamdan. Bi rastî em nizanin kanê aliyê şîî ser bi Îranê tê tê serkeve ya Sedr û projeya ku Sedrî heye ku min gelek cara ji gotiye bi rastî nabît em bi zimanekî nav xelkê de te dê got nabît hêkê xwe tu hemû ke bike beskêta aliyekî de Kurd nabê hêviyê xwe hemiye bidene Sedrî û dijî aliyê Îranê rawestin. Çunku her du alî jî dij bi berjewendiya Kurdan e. Iraq mêjûya xwe de gotiye eger kesek hêzeke gelekî mezin di Iraqê de bi dest bî bibîte hêza yekê dîktatorek jê çêdibît û mêjûya Kurda Iraq de dibêjî dîktatoreke Iraqê de çêbît hemû care dijî berjewendiyê Kurda û dijî gelê Kurd tê biryarê siyasî bistînêt. Em dizanin Sedr di Backgrounda wî di biryarê wî çoyî de çi car piştgirî ji mafê Kurdan nekiriye. Wekû ew jî kesek wekû Malikî yanî ez cudayiyek wisa nabînim. Lê ew dimîne ku berjewendiya Sedrî niha gel Kurda ye. Dikarin Kurd bi destkeft gel her aliyekê rêkevin. Hindek aliyê kesê wekû Malikî rûyê xwe rastî nîşa daynin çi nînin yanî maska wan a ketiye dî nikarin weşêrin. Taybet ew ê gel van e ji kar dikin û dewleta Îranê jî biryara wan a dij bi Bo nimûne em dikarin wekû mînak kêsa newta Herêma Kurdistanê bînin ku diyar e siyaseta wan a beramber vê hindî çi ye, dixwazin ev kartê destê Herêma Kurdistanê derbînin. Ji ber vê gerek em bere xwe bidene bi rastî kartê ser mêzê ew em bêjin qumar e yan şetrenceke ku Iraqê de birêve diçî dê çawa birêve biçî. Kurd dibît gelektir agadarî ev tiştê zanî Iraq welateke ne tenê Biryarder Kurd û Ereb in û Sedrî ne û grûpa Malikî ye çarçewa hemahengiyê dibêjinê. Ev e biryarê di welatê dewrûberê Iraqê jî gelekî bandora xwe ser Iraqê heye, di Îranê bigire. Dewletê Erebî bi taybet baweriya min ew e ku niha jî di di document û belgê di Amerîkayê de henin ku heta hilbijartinê û daviya Iraqê de welatê wekû Misir, Urdunê jî têkel vê hilbijartinê bûne piştgiriya xwe anîne. Vê yanî grûpê vana piştgirî kirine ji van kesa ku hilbijartina derketine. Eve nîşan didet ku her welatekê navçê de bi rastî niha dewra xwe di siyaseta Iraqê de dibîne. Ji ber vê çarenivîsa Iraqê ne gelek çarenivîsekê zelal e. Em dibî bibînin bere xwe bidenê kanê tu çawa yêkek vana gerek hêza wê kêm bît heta aliyê dî bikarin ew tişta ku dixwazin di Iraqê de birêve bin. Ew tişta ku Îranê de niha dimeşe nîşan didet ku eger xwepêşandanê Îranê berdewam bî ku ez navê didanim şorişa Îranê berdewam bî dibe ku bandora xwe bi şêwazek gelekê bijin bi hêz ser Iraqê hebe. Ew bandor jî dibe ku Îran di bike lawaz bî di Iraqê de. Hingê Kurd dikare û Iraq ne tenê Kurd, Iraq jî dikare ez bêjim nefesekî vergire, dikare azadtir û bi hêztir biryar bide. Rast, rast. Bi rastî ez jî dixwazim bêjim ku yanî di sala 2002 de dema piştî hilweşandina rejîma Saddam Kurd gelek xurt bûn. Kirin nekirin madeya 140 pêk neanîn. Gelek tawîza dan, soz dan wan nehatin bi cî anîn. Di sala 2017 de çûn 17 de çûn referandumê lê ji ber şerê DAIŞ'ê û bûyerên din her wiha Kerkûkê wenda kirin bi rastî. Îro dîsa berjewendiyên Kurda li pêş in, dikarin gelek tişta bikin lê em ka binêrin hêvî dikim vê prosesê jî baş bi kar bînin Kurdên Başûr, Başûrê Kurdistanê. Ez tiştekî be ser gotina xwe zêde kem, em ji bîr nekin ev e duyemîn referandum e ne yekem e. Me yekem referandum 2005 jî hebû dema hilbijartina destûra Iraqê referandumê deng xelkê deng da destûra yan bêjin yasa bingehîna Iraqê ya niha. Her vî demî de jî xelkê bi şêwazekî em bêjin unofficial yanî ne bi şêwazekî resmî bi şêwazekî ne resmî deng dane serbixweyiya Kurdistanê ku ez bêjim gelektir ji 97 kes 98 li sedê xelkê deng dane serbixweyiyê lê siyaseta Partî Siyasî Kurdistanê û siyaseta Kurdistanê ev demî ev bû ku em bixwazin bingeheka bihêz çêkin. Em dê em ê gel Iraqê bimînin ku bikarin hem Kurdistanekî bihêz hem Iraqekî bihêz çêkin. Lê piştî va hemû sala piştî wextê bere xwe danê ku hinde sal derbas bûn yekek li maddet herê serekî destûra bingehîn yanî yasa bingehînê Iraqê dewleta Iraqê bi hemû evê kesê hatine ser hukmê qebûl nekirin ku ew destûr ku ew madda yasayî ku 140 bû ku herêma ku Kerkûk bikarî xelkê Kerkûkê bi xwe dengî ser biden referandoma Kerkûkê çêbe ku aya Kerkûk bixwaze ser herêma Kurdistanê be yan ser Bexdadê be yanî ev tişteke mînakeke herê herê berçav ku nişad det çiqas yasa û serweriya yasayî di Iraqê de cihê xwe digire ku nîşan de tu cara me nedîtiye û em nabînin ji bi rastî. Çunku niha jî Sedr dibêjî werin esen ew yasa bingehîn biguherin tiştekî bi navê yasa bingehîn ew her pesend nakin. Malikî dibêjî biguherin hêzî gelektir bidene min. Ji ber wê Herêma Kurdistanê hat referandum ya duduya kir ya duduya jî gelek şêwazekî yasayî şêwazekî em bêjin Official bû, resmî bû û dengdana xelkê jî diyar kir ku belê xelkê Kurdistanê yek tişt dixwaze serbixweyiya Kurdistanê ku mafekê her kesekî ye ku bixwaze biryarê çarenûsa xwe bide, bixwaze ser bi çi welatekî be yan kesekî ser bi welatekî serbixwe bi navê Kurdistanê be. Belê. Baş e, gelek spas. Ez dixwazî ez derbas em derbasî mijara xwe ya sereke ya qetilkirina keça Kurd Jîna Emînî bibin. Tabî bûyerekî gelek xemgîn bû. Lê dawiya vê bûyerê êdî bûye serhildanekê gelê Rojhilat û qismek ji ê Îranê em bêjin. Jîna Emînî bi rastî keçeke Kurd 22 salî bû, bi xizmên xwe re li Tehranê bû, ji alî polîsên moralî an ehlaqî dibêjin, nizanim li cem we çi dibêjin, ji aliyên û ewên îrşad, dewriyeyên îrşad dibêjin ji wan re. Geşta îrşad. Irşad yê li Îranê dibêjin. Geşa Irşad yanî ew polîsê ku xelkê bîne ser rêka rast em Kurdî dikarin wisa bêjin. Polîsê ku xelkê bîne rêka rast, rêka rast ku ew dibêjin. Ji alî wan ve hatibû girtin û piştre hat berdan lê di nexweşxanê de nexweşxanê de jiyana xwe ji dest da. Tabî senaryo gelek hatin gotin lê ji Îro ji roja ku piştî mirina wê, wefata wê, êdî ev bûyer bûye bûyereke serhildanê û li dijî rejîma Îslamî. Berî ku ez ber dest bi pirsên xwe bikim, ez dixwazim di vî li ser Jîna Emînî hîsên te, gotinên te tu wana bêjî, piştre ez ê dest bi pirsên xwe bikim. Bi rastî berê her tiştekê cihê xemgînî ye ne tenê kuştina Jîna Emînî, cihê xemgînî ye ku Kurdêt parçeyê di Kurdistanê bêdeng man. Di hember ew zilma ev kuştina kiçekî Kurd ku kiça Kurd niha bûye sembola şoreşa Îranê, ez dibêjimê şoreşa duya Îranê. Mixabin ev piştgirî ku hemû carê di hemû qonaxê mêjûyî de Kurdê di Rojhelatê de parçeyê dî de kirinin, em her ji referanduma Başûra Kurdistanê bigirin, ji girtina Ocalan bigirin, ji berxwedana Kobaniyê bigirin, ji dagîrkirina Efrînê bigirin, Kurdê Rojhelatê çend Kurdê Rojhelatê bi Rojavayê Kurdistanê şehîd ketin ku bikarin Kobanî biparêzin, Efrînê biparêzin, çend Kurdê Rojhelatê bo Bakurê Kurdistanê şehîd ketine, çend Kurdê Rojhelatê bo Başûr. Yanî Kurdê Rojhelatê baweriya min ez naxwazim Kurdistanê bikeme çar parçe, cudahî beyna parçe hebî, lê baweriya min di mêjûya Kurdê Rojhelatê de baş hatiye diyarkirin ku her Kurdek her cihekê dinyayê tiştek bête serî yekem Kurd ku dengê wan e bilind e Kurdê Rojhelatê nin. Mixabin her care ji Kurdê Rojhelatê bin zilm zordarî bûne û hewar kirine, bang ji Kurdê Parçîtî kirine ku piştgiriya wan bikin, Kurdê Parçîtî bêdeng bûne. Ez nizanim bi rastî cihê şermezarkirinê ye. Yanî çima di Bakurê Kurdistanê geletir 20 milyon kesa ye. Eger 20 milyon kesa her her Em bêjin her 20 milyon kes ne, bila her nîva wan e, nîve ji ne, bila her yek ser sê, yek ser pêncê wan e piştgiriya Rojhilatê Kurdistanê bikin. Yanî mixabin Başûrê Kurdistanê zanin piştgirî em naxwazin dewlet, mesela Herêma Kurdistanê dewleteka resmî ye bê piştgirî biket. Çima gel piştgirî naket? Em bere xwe didene di mîdyayê Ewropî, Emrîkî de hunermendê wan e. Ekterê diwana yanî evê evê ku muzîkjen in, evê ku sînemayê kar dikin, evê ku yanî ne hikûmetê vana di bin zexta xelkê hatin piştgirî ji Îranê bi giştî kirin. Yanî me çend hunermend henin, me çend kesê ku di di hemû barekê çalak in henin di her çar parçeyê Kurdistanê. Yanî kesek wisa me nedît derkevît piştgiriya Rojhilatê bike di Di dawiyê de piştî ku hemû dinya derket hindek kes ez naxwazim navê kesê bînim çunku bi rastî ewqas dilê me êş e beramber parçêdî ez her naxwazim navê kesê bînim ku navê vî bînme ser ziman çunku hindek kes piştî ku heft heşt roj derbas bûn cîhan hemû hate deng cîhanê hemû axaft ev ca hindek vana derketin got em piştgirî dikin ez dibêjim xwezî te nekiribû heta bêdeng be baştir bû yanî bi rastî ez dikarim bêjim wextê hindek kes behsê kurdînî dikin ez şermê kurdbûna xwe dikim. Yanî ça dibî tu Kurd bî tu êşa Rojhelatê nebihîzî. Em em niha tu taxav em taxavên bajarê Rojhelatê ji Urmiyê bigire heta Merîwanê bigire, Sinê bigire, Seqizê bigire ku bajarê jî naye. Seqiz niha bûye bêjin serokatiya şorişa ku guhertineke mezin tê Îranê çêket Seqiz e. Yanî ew hemû bajarê Kurdistanê ew hemû Kurd hatine qetlîamkirin, Kurd niha hatine zîndanîkirin, deng ji ve naderkevî, deng dixwaze hûn kengê dixwazin bang bikin. Piştgiriya Rojhelatê we tu care nekiriye lê îro cuda bû digel hemû demê dî. Rastî yanî piştî îro piştî wa hemû piştgiriya ku dinya ji Rojhelat ji Îranê diket edî her kesek bê dengê xwe ji bilind ke piştgirî biket baweriya min bi xwe ku şikriya edî tiştek wisa mezin nîne. Rast e, bi rastî ez li gel te me. Ez jî baş dişopînim. Yanî ez jî matmayî mam, şaş mam. Yanî li Bakur bi taybetî yanî piştî çend roja, piştî wek te got şeş heft roj şûn re êdî dest pê kirin protesto kirin lê protestoyê wan jî bi daxuyanî, bi belavok, bi tiştê wisa bûn. Yanî çend kes derketin bi wî hawî protesto kirin. Dibiya ne di vê halî de bûna Kurd lê mixabin ez dizanim ku li Tirkiyê jî wek Tirkiyê rejîmeke otorîter, dîktatorî heye ku dema yek tişkî dike di vê krîza aboriyê de êdî kes naxwaze dengê xwe jî bike. Bi rastî halê Kurda ketiye vê meselê jî. Êdî mesele ser ser Tirko ez tiştekî bêjim çunku. Zanin çunka tiştê ku niha Îranê diqewime em dizanin Îran di navçe Rojhilata Navîn de mezintirîn dewlet e ku etnîk grûpê cuda henin, miletê netewê cuda vî welatî de henin. Dema ku şoreş bi Kurda dest pê kiriye şoreşa niha Îranê û bi dirûşma Kurda jin jiyan azadî dest pê kiriye, Kurd gerek xwediyê vê şoreşê bin. Tişta balkêş ew e wekû min got yanî ew kesê ku bi navbangên cîhanê gerek piştgiriya xwe bistînin bidene van vê şoreşê bi taybet bi Kurda. Tiştê ku min dî bi taybet sosyal medyayê de Twitterê de nivîskarê Tirk ji ber ku tu zanî yanî Tirkiyê Îranê ji niha piştî çend roja ev jî rabûn piştgirî dane Kurdistanê Tebrêzê û bajarê dî yê Tirka. Em bere xwe denê muzîkjenê Tirk Ekterê bêjin dîziyê Tirka çi dibêjin yanî fîlmê Tirka ekterê Tirka de ne dengê xwe bilind kirine kesek wekû bû ez naxwazim wekû min got navê kes bînim belê kesê mafê jina diparêzin. Ekterê Tirk stranbêjê divana sînemakarê divana hemûya dengê xwe bilind kiriye bi rastî ez destxweşiyê wan dikim ew roja yekê dengê xwe bilind kirin Edî wekû tu kirmê darê ji darê ye. Em Kurd Tu rast dibêjî bi rastî wisa ye lê min jî tişkî bihîst ku yanî dibêjin PKK bela têkiliyên wî yê bi Îranê re nexwestiye alîgirên wan ewkê wan derkevin kolana tiştê wisa min bihîst. Tabî ev spekulasyon in ev spekulasyon in nizanim yanî. Wekû min got partiyê siyasî yê Kurdî û bêjin hikûmetê Kurdî çi Rojava çi Başûr çi PKK çi Hizba Kurdistan Demokratîk Partî ya Barzanî em em daxwaza ji partî siyasî nakin ku rabin helwêstê wergirin. Daxwaza me ji xelkê ye wextê ku em Em dizanin yanî her partiyekî siyasî bo mînak em em dikarin bêjin Herêma Kurdistanê eger bixwaze piştgirî wekû herêm bistîne me zanî piştî re hatin herêm topbaran kirin ser yanî em bêjin her beyan bêjin beyanû yanî her mihaneyeke cuda cuda yan Rojavayê Kurdistanê em dizanin pêwendiyê di vana gel Îranê heye, Herêma Kurdistanê pêwendî gel Îranê heye, PKK pêwendî gel Îranê heye. Me daxwaz ji partiya û aliya nekiriye, daxwaza me ji xelkê ye. Xelkê Kurd yanî çiqas Kurdbûna me girîng e, yanî eger ekterek, eger kesê bi navbangê Kurda ew nerabin, dewletê bi xwe mecbûr in Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, PKK, partî, yanî hemû partiyê dîtê mecbûr bin helwêstê wergirin. Amanca min ji xelkê ye. Yanî em nabî teviya siyasetvana bin ku piştgiriya bidene me. Rojhilatê Kurdistanê çi partiyekî siyasî Rojhilatê Kurdistanê negotiye rabin piştgirî bidene Bakur Roj Rojava Başûr. Xelk bi xwe rabû, xelkê bi xwe piştgirî kir. Ev tişte tişteke ku dilê mirov dêşe dema mirov dibîne xelkê me li Başûr jiyana xwe yê normal dimeşîne her nizane pişt guhê wî çi derbas dibe li Rojhilat, Bakur dinyayeke dî de dijît, Rojava dinyayek dî de dijît. Ev ev xemgîniya mezin ev e. Bi rast. Şükriye Xanım di gazinê xwe de tu mafdar î bi rastî. Gotinên te di cî de ne. Dixwazî em werin ser bûyerên ku îra diqewimin li Îranê, şoreşa te digot çi, te çi nav dabû wê bûyerê? Şoreşa Îranê. Gelekê ciwan e. Çunku ez min nivîsek ji nivîsandiyê tê belav bê va roja ser vê hindê ku ez bawer im em niha Îran di di Threshold îngilîzî dibêjin yanî di astana yanî di rêka şorişeka dî de ye. Eva êdî niha di prote di protestê de derketiye. Eva bi hemû pênasê ku em akademî de bêjin şoriş çi ye, eva niha êdî şoriş, eva niha protest nîne. Tişta herî girîng di min Twittera xwe jî nivîsandiye, min babeta xwe de jî nivîsandiye ew e ku ev şoriş yekim car e ne tenê di Rojhilata Navîn ne tenê di Îranê de, ne tenê Rojhilatê Kurdistanê de, di cîhanê de şorişek çêdibît ku bi kuştina jinekî dest pê kiriye û bi serokatiya jina bi rê ve diçe dest pê dike. Ev e di mêjûyekê de û tişta herî girîng bo gelê Kurd ew e ku Kurdistanê, Kurda ev şoriş dest pê kiriye û kiça Kurd, kuştina kiça Kurd bûye sebeba destpêkirina şorişeke mêjûya ev gelek teoriyê femînîstî behsê tê bête kirin di dahatî de kanê ev ev şoriş çawa dest pê kiriye, çawa ew yekim cara mêjûya cîhanê dihejîne. Ji ber vê baweriya min ev ev girîngiya vê hindê gelektir jî dike. Û tiştê cudahiya vê şorişê çi ye? Hemû carê em dizanin dema şorişek welatekê çêdibe hemû cara di paytexta wî welatî de çêdibe. Bi taybet ew xwepêşandanê heta niha Îranê çêbûn hemû cara di paytextê welatê çêdibe. Lê ev car vê xwepêşandanê, vê serhildanê di. Beşekê welatî de dest pê kiriye ku beşekê hemû carê hatiye bindestkirin, hatiye mafê wê hatiye xwarin. Beşekê kurdî de dest pê kiriye ku hikûmetê dewleta Îranê hemû cara çavekê emniyetî, çavekî wekû ewlehî bere xwe de herêma kurdî di Rojhelatê Kurdistanê de. Ve dema ku heta ez bes ev ê bêjim bo bînerê ve ku Dema çawa ew şoreş dest pê kir, ew serhildan di Îranê Rojhilatê dest pê kir, du delîl henin. Ya yekê dema Jîna kuştin, gotine babê vî yanî Jîna ne kiça yekî ye hatiye kuştin. Îranê heta niha gelek kiç ser vê hindê ka pîçekî porê wan e diyar bûye hatine kuştin. Lê heta niha çima ev nebûye deng û Jîna bû dengekî mezin? Malbata Jînayê gelek girîngiya xwe hebû di vê di vê şorişê de. Gotine babê jînayê, birayê vê, dayika vê, malbata wan e gerek hûn deng nekin, hûn nepirsin çi hat serê kiça we û bi şev direngî gerek hûn kiça xwe weşêrin. Nehêlin xelk bêne ser mezara ser veşartina wê beşdar bin. Babê jînayê Bi rastî bi camêrane, bi qehremane rawesta û dengê xwe bilind kir û heta veşartina kiça xwe jî rawestan heta xelk kom bibe. Çunke ewan dixwastin bi şevê eve eve planeke hemû cara rejîma Îranê berdewam dike dixwaze kesekî zû diweşêrin ku kes pê nehese bi şevê direngî. Niha mezar henin Têhranê hêşta jî mezarê salê destpêka hikûmeta Îslamî ye ku xelk bi hemû bi şevê veşartinin. Dema ku direng heyvê xelkê bûn, xelk hemû hatine ser mezarê jînayê, ser veşatina jînayê, vêrê bû em bêjin agirê şorişê hilbû. Vêrê bû dema ku Kurdê di Rojhilatê di ser mezarê jînayê ne tenê jina, mêra dengê xwe bilind kirin, gotin dijî rejîma Îranê û şorişê bi vê dirûşma Jin Jiyan Azadî di vêrê dest pê kir. Rejîma Îranê çi kir? Got yekim yekim bersîva rejîmê ev bû got Kurd in, ma ne min salan e bi 40 salan e min gotiye hemû Îranê ku Kurd dijî ewlehiya Îranê nin, Kurd terorîst in, Kurd ev in ev in ev in. Ji ber vê rabûn gotin a ew grûpê terorîstê Kurdan in, ew helwêste wergirtine wisa lê vê carê nekarî. Tehran rabû piştgirî di di Kurdistanê kir û evan heman dirûşma Jin Jiyan Azadî bilind kirin û niha em dizanin gelektir ji sed bajêrêt Îranê niha ez û em ez û tu em diaxivîn gelektir ji sed bajêrêt Îranê niha serhildan e xelek kolana de ye Îranê înternet ser hemû xelkê girtiye û niha ev şoreşe bûye şoreşeke cîhanî ne tenê Îranî ne tenê Kurd Niha cîhan piştgirî vê şorişê dike û em hêvîdar in ev şorişe bigihîte ew encama ku dixwaze. Erê. Bi rastî jî îro roja niha ya van bûyeran e. Li heta niha li gor televîzyona Îranê em nizanin tabî ê ku resmî dibêjin 41 kes jiyana xwe ji dest daye. Di van nav wan de bawerim polîs jî hene. Polîsê Îranê jî hene dibêjin. Îja yanî anha rewş guheriye hatiye çi merhelê? Yanî ev xwepêşeder çi dixwazin? Yanî dixwazin rejîma îslamî were hilwişandin an dixwazin ew desmala serî ji holê rabe, ev were sistkirin van qanûnên îrşadî dibêjin. Çi dixwazin yanî êdî anha di kîja merhelê de ye? Zanin te got amara ku hikûmeta Îranê belav kir dibêje 40 ji sedê gelekê 40 kesa. Erê dema dema hûn dizanin yanî televîzyon û mîdya Îranê çiqas axaftina dirust belav nake. Dema dema bi xwe bêjin 40 de tu bizane çiqas gelektir e ew jimare. Tu bîne sê beraber bike çiqas gelektir e. Bo mînak ji ber ku destê me de jî hejmar tune. Erê erê ji ber wê amanca min ev e ku bêjim Hûn her ji amara vana bi xwe mirov dikare bizane çiqas xelk ku hatiye kuştin. Yanî ew çi cara nayên nabêjin jimareyek ewqas mezin 40 kes in. Yanî ev George Floyd yek Amerîka hate kuştin dinya xirab bû. Em behsê zêdetir ji Erê dema şorişa xelkê xelkê Îranê bi Kurdistanê çi dixwaze, rastî ne tenê babeta vana destmala serê jina ye. Destmala serê jina rê vekir ku xelk yekdeng bête meydanê û dijî wê sîstema Cumhuriya Îslamî rawestît. Sîstema Komara Îslamî ya Îranê ne tenê sîstemek ku em dibêjin di aliyê olî de mirov bere xwe bide te. Çunku aliyê olî de ew dibêjin yanî min îro heta ev jî belav kiriye yasaya bingehîna Îranê dibêje eger tu axaftinekê. Dijî serokê welatê vana, dijî Xamineyî û ev kesê ku ev sîstema îslamî dane tu bikey, şeş meh heta du sal tu yê zîndanî bê kirin. Û tu îranî bî tu îranî nebî, tu derve Îranê bî tu nav Îranê de bî te ew gotin gotibî tu zîndanî. Yanî tu tê tawanbarkirin, tu gerek bê mehkemekirin û zîndana te du sala hindek cara gelektir e, hindek kesa îdam dikin esen bes lê gorey yanî tişteke yasa hatiye dariştin, datiye nivîsandin ev şermezarî ye. Ew tiştê ku heyî sîstemeke ne tenê ne îslamî ye, yanî ez naxwazim piştgîriya hîç îdeolojiyekê bikim lê daxwaza xelkî dibêjin Ew sîstema ka niha wî welatî ye, nekariye bersîvê xwestê xelkê bide, sîstemeka dîktatorî ye, sîstemeke wekû Seddamî ye, wekû Qezzafî ye, navê wê îslamî bît, navê wê komarî bît, her navek ev sîstemê hebî, em vê sîstemê naxwazîn. Ca ev sîstem hem jina bindest diket, hem jina koledar dike, dikuje, hem xelkê feqîr dike, heta niha amara ku civanên ku xwe kuştinin Îranê de gelek zêde ye. Amarê ku xelkê bêjin hatine zîndanîkirin, zîndanê zîndaniyê siyasî Îranê de amarê vana gelek e. Rojnamevanê hatine girtin, amarê di vana gelek e. Yanî tu her aliyekî wekû mafê mirova bere xwe bide Îranê, Îran di pêşilkirina, binpêkirina mafê mirova di cîhanê de di yekek serekîtirîn welata ye. Ji ber vê Ew tiştê ku xelk dixwaze wek ku mirov bikare di azadiyê de bijî. Eca ev dikare yanî çi zilam be çi jin be azadiyê di wan e wek ku wek ku mirov bê berçawergirtin û bi rastî sîstemê ji nûşa daye ku sîstema Cumhuriya Îslamî hindek cara hatin xelkê bixapînin bi navê reformîst û hardliner yanî ew kesê dixwazin guhertinê di nerm bi nermî bişine pêş guhertina çêkin wekû Xatemî digotin çarçewa Cumhuriya Îslamî Komara Îslamî em dikarin hindek guhertina çêkin wekû çawa yanî destmala jinan ne tenê çadir bî em dikarin heta vê rê bînin hindek porê wan derkevê ew guhertinê ku dixwastin çêkin evan dixwastin ku pêş çavê dinyayê Çunku min lêkolîn se akademî se Komara Îslamî şêwaza reforma wan kiriye. Tiştê gelekê balkêş ev e gerek mirov bizane ser wê hindê her demekê Komara Îslamî ketiye bin zexta cîhanî û tirsa vê hindê hebûye ku hukmê vana dawî pê bêt, hatine tiştek anîne pê gotine û me guhertinek çêkir. Û heta îro jî keyfxweşî ve îro cîhan agahdar bûye ku ew 40 sale ew sîstemê xelk û cîhan xapandiye. Îro rawêjkarê Biden Koşka Spî îro axaftina gelekî girîng kir. Em dizanin ew xwepêşandan ev şoriş yanî em guhertiye bûye şoriş ew xwepêşandan 2009 di Îranê de dijî hilbijartina hate kirin. Di xelkê Îranê hevar kirin û pisyar ji Obamayê kirin. Gotin yan tu gel me yan tu gel vanayî. Mebesta wan gel rejîmê ye. Û Obamayî xwe bêdeng kir. Ne tenê piştgirî neda, piştî document derketine, belge derketine ku Obamayî esen gel hikûmeta Îranê axaftiye. Yanî şermezariyekî mezin. Îro rawêjkarê ku hingî gel Obamayî bû, niha di Koşka Spî gel Bidenê de gelekî girîng tiştek got. Got me dersa xwe wergirt. Me fêm kir ku em şaş bûn. Ew kesê ku derûberê vana bêjin misteşar bûn, ev ê ku kesê ku digot nevan çi bikin, ew aliyê ser bi Îranê bûn. Digot nevana heger hûn piştgirî bidene xelkê Îranê, dê hikûmet xelkê gelektir bikuje, xelkê gelektir mafê vana binpê bike. Îro Dema Koşka Spî dibêjît me xeletiya, şaşiya xwe me fêm kir, me dersa xwe em fêr bûn dersa me ku em em ê vê carê piştgîrî bikin. Elon Musk niha hatiye em dizanin niha înternet qût e, înternet hatiye qûtkirin di Rojhilatê û Îranê. Niha Elon Musk hatiye gotiye eger Ambargoyên ser Îranê nêsist bibin ez dixwazim Starlinka xwe vekim ji bo Îraniyan. Her Elon Musk ew gotin got çend saet pişt re îdara Biden gotî me rakir, me embargo ser rakiriye. Niha davî nûçe ev e ku Înternet kar dike niha li Niha davî nûçe ev e ku Elon Musk gotiye dikarim hikûmeta Amerîkayê jî gotiye ez rêkî didemê, ez alîkar im. Niha tişta ku heye gerek çend hezar ez ne gelek baş teknîkê elektronî de şareza me ku başî bo hevala şirove bikim. Lê tişta ez dizanim ev e ku goreyî zanyariyê min kêm ser tiştê teknolojiyê ev e ku gerek bingehê teknolojî bingehê mahvareyî yan bingehê wisa çêbe di nêzîk Rojhilat û Îranê de ku bikare xelk bi şêwazekî bê beramber bikare pêwendî bi înterneta cîhanê ya Elon Musk bike. Evan xelk dibêjin çend milyon dolar lazim in. Niha de ji xelkê Îranê û xelkê cîhanê gotin em amade ne vî pareyê kom bikin û bikarin ew sîstemê bikirin û bo alîkariya xelkê Îranê Rojhilatê bişînin. Ji ber vê baweriya min ew tişt ne roj karê rojek û du roja ye lê di pêşerojê gelekî nêzîk tê dibe ku çêbe. Dibe ku çêbe baş e. Şükriye xanim bi rastî ez dixwazim bi vira ve girê bidim bi encama van serîhildanan van xwepêşandanan dikare çi bibe. Tu jî dizanî beriya bûyera Jîna Emînî di sala 2018 de li Îranê tevgereke jinên Îranê dest pê kiribû ku hinek kes ji wan re dibêjin nifşa ze ya jinên Îranê jî yanî ji alî jinên ciwan, keçên ciwan dest pê kiribû ku serokatiya wê, serkêşiya wê jî Vîda Muheveda çi bû navê min şaş nebêjim Vîda Movaheda bû bawerim. Wek keça kolana Farisiya min jî ne weke Îhwadê, Îhwad ne were wek Ev şorişa dema ev keçê vîdayê destmala xwe serê dore vekir û ser ciyekî Erê yanî bi wê hereketek tevgerekî li Îranê dest pê kiribû îja yanî wê rojê min li ewkekî mize kir malpereka lêkolînê ya stratejîk ji bo Îranê di wir de behsa anketekê dike ku anket li seranserê rapirsî yanî rapirsiyekî li seranserê Îranê li nav Îraniya de di nav Kurda de li gelek bajaran çêbûye ku ew kesên ku piştgirî didin vê van qanûnên hîcabê yan dijî hîcabê êkî dibêjin bira keç serê xwe bigirin tenê 15% ne 85% li dijî vê van qanûnan e yanî 85%. Yanî ji bo welateke îslamî, misliman hejmarekî gelek bilind e bi rastî. Îja pirsa min ev e yanî jin dibêjin ku em êdî nîzama şerîata îslamî naxwazin li Îranê dibêjin. Em serê xwe jî li hember meleyan, îmaman natewînin yanî em naxwazin van tişta dibêjin. Yanî evana dikare yanî mesela li Tunusê ji ber qetilkirina xwendekarekê unîversîtê bûyer ji ku heya ku hate. Dikare ev bûyer jî wek bihara ereba encamên hilweşandina rejîma îslamê bîne. Ew tişt mimkun e gelo? Zanî wek ku min got ev bûyerê ne tenê ji ber desmalê ye û jina ye. Çunka ev kolana ne tenê ne tenê jin in ne tenê kiç in. Ev ê ku kolana niha di hemû aliyekê xelk rabiye ser pê û dibêje êdî bes e ev zulm û zordariya ku hember xelkê tê kirin di di Îranê û Rojhilata Kurdistanê de. Ev şorişa jinê Îranê bi rastî her Di çend roj piştî Xumeynî hukma îslamî ser Îranê dana dest pê kir. Em niha jî belge û resm û vîdyo henin di mêjûya Îranê de ku dema hikûmeta îslamî hate ragihandin, jinên Îranê hingê jî derketin kolana û protesto kirin biryareka ku hicabeka yan hicabeka îcbarî dibêjinê ser jina bê meşandin. Ev tişt Hingê jî çêbû lê ji bîr nekin dewletê îslamî wekû Taliban, wekû Îran, wekû heta DAIŞ ku dixwest dewleteke îslamî çêket, ev sembola xwe wekû bêjin çawa xwe îslamî nîşan bidin jina bi kar dînin. Çunku ew dixwazin ku dema ku porê jina diveşêrin, jina dikene bin destê xwe de, ew dixwazin bi vî hukma îslamîya xwe nîşa cîhanê bidin. Ji bere xwe bidene yanî dewletê erebî di navçê de ku Em bere xwe dene Saudiyê. Merkeza îslamiyetê yan dewletê erebî ku hemû misilman in dewletê îslamî. Yanî kesek nayê bi zorê destmalê dan te serê jinekê. Lê dewletê ku bêjin dewletê îslamî nin ew ne wekû jinê bi kar tînin wekû amrazekê ku bo nîşan bidet ku şiklê îslamiyê xwe nîşan bidet. Eger jin di Îranê de destmala xwe bihavêjin û ew hîcaba îslamî ku dibêjin nemînên, edî bingeha ew deselatdariya îslamî ya Îranê dilerize, namîne. Û tişta herî girîng vê vê xwepêşandanê, vê şoreşê de ev e ku bajêrê ku em dibêjinê birbira pişta rejîma Cumhuriya Îslamî henin, ew bajêr rabûne ser pê. Qum, Meşhed, Qum wekû Necef û Kerbelayê bêjîn. Bêjin Mekke dijî Mekke û Medîne dijî Siûdiyê rabûne dijî desthilatdariyê wê. Yanî Qum sentera perwerdekirina îdeolojiya melayê Şîî, îdeolojiya Îslamî ya hikûmeta Îranê Qom niha hatiye ser pê û dijî vê hikûmetê xwepêşandana diket. Eve di mêjû de di mêjûya Cumhuriya Îslamî, Komara Îslamî de nebûye. Yan ala Komara Îslamî ku alayeka xelk bo yekim cara agirê berdene vê alayê dibêjin ev ne ala me ye. Eve şoriş, ji ber vê ez dibêjim şoriş. Ev nîşan didet ku ne tenê jin Ew mafê xwe dixwazin. Ew hukmê welatekî wisa ku em dijin çi siyaseta navxwe Îranê çi siyaseta derve Îranê çi ca di berjewendiyê xelkê Îranê kar nekiriye. Çunku amanc berjewendiyê xelkê Îranê nebûye. Di roja yekê ku hikûmeta Komara Îslamî hatiye ser desthilatdariyê, Xumeynî û piştî wî Xameney û ew kesê ku desthilat destê wan de Îranê de ne, yek tişt gotine. Gotine amanca me Ev e ku em şorişa îslamî di navçe Rojhilata Navîn belav bikin û dinyayê bikine dinyayeke îslamî. Û niha jî hûn bere xwe didene ew xwepêşandana ku xelk çêdibin, xelk bijî ez mirov im, xelkê vî welatî me, ez dixwazim min ava xwe hebît, jiyana xwe hebît, azadiya xwe hebît. Jin, jiyan, azadî. Yanî di wata vê tewa dibêje. Ev rabûne dibêjin ne ev welat welatê Mehdî ye û Mehdî tê vî welatî bête nizanim dî peyda bît bête dinyayê ji ber vê ew welate sentera cîhana îslamî ye dijî desthilatdariya kafira yanî ew tiştê ku bi rastî di serdemê niha de bi rastî mêşkekî qirêj dixwaze ku tiştekî wisa bawer ke ji ber vê eve ye yanî hukimdariya wan ne ji bo xelkê ye. Ev şorişe şorişeke ne tenê ya jina ye. Şorişa û bawerim niha jî hêdî dî dest pê dike ku em dibêjin îtisabê sertaserî yenî ev e ku karmend û kesê kar dikin çi kompanyayê neftê çi hikûmetê de ew na hêdî dî dest pê bikin ku ew jî îtisabê bikin ew jî neşine ser karê xwe. Eger ew dest pê bike di berdewamiya vê xwepêşandinê ez dikarim bersiva cewabeta wisa bidim. Eger ew jî bên gel xelkê bin Ev ez dikarim bêjim ew şorişe tê bigehîte amanca xwe ku guhertina rejîma Îranê ye. Ji bîr neke niha xelkê kolana de yek tiştî dixwaze. Dirûşma wan e jin jiyan azadî ye û dirûşma dudî ye birûxêt rejîma Komara Îslamî. Rejîma Îslamî ya Îranê. Yanî tiştek dî naxwaze. Nabêjî min mafê divê bo nimûne her geştê irşad yan polîsê bo hîdayetkirina xelkê ev navê evan de nayînin. Bête hilweşandin yan tiştek guhertinek çêbî ew yek tiştê dixwazin em wî dewletê naxwazîn. Ji ber vê ye ku baweriya min eger pişkî eger berdewam jî bît hûn dizanin tiştê girîng ev e ku bi rastî hevce ez bibêjim. Yanî wek tiştek got min got yanî dikare Guhertin li Îranê çêbin an reformên nû pêk bên. Em dizanin Xameney jî nexweş e. Ez bi xwe şexsî wek nêrînê xwe bêjim di dema Xameney de tu guhertin bawer nakim karibe li Îranê çêbe reform çêbe. Eger ku Xameney mir yanî wa tiştekî dibêjin li pir nexweş e. Yanî yekî nû were nîqaşên wisa li Îranê çêdibin ku guhertin çêbin, reform çêbin. Berê her tiştekî ez hêvîdarim Xameney nemire. Ez ez hêvî dikim nemire çunku baweriya min ew gerek wekû Seddam lê bêt bêt mehkemekirin bo kuştinê kirinin bo qetliamaka kirinin Qesta min yani piştî wî yek were ez wî bo dadgehîkirin ez hêvî dim hêvî dikim sax bimîne ku heta bê dadgehîkirin û bi çavê xwe rûxana komara xwe û zilma xwe bibîne ev hêviya min ya serekî ye ku emrê wê dirêj be carê û ser vê hindê ku şorişek wisa dê çêbe baweriya min çunku Reform yani reform karin çêbin reformên wî. Tişta ku em dibêjin niha reform xelk ji reformê derbas bûye. Yani xelk xelkê bawerî bi reformê nemaye. Wekû min got ev ê ku grûpê reformîst yan islahteleb hatin xelk dixapandin. Hem ne tenê xelkê Îranê hem xelkê derve Îranê dixapandin digotin em dixwazin reformekê çêkin ku Îran nebîte Sûriye, Îran nekevîte wekû Yemenê lê bêt, wekû Iraqê lê bêt. Ji ber vê em ê nav sîstema çarçova Komara Îslamî em ê reformekê çêkin. Lê niha cîhan agehdar bûye, yanî hişyar bûye ku di çarçêve bi xwe yê xirab e. Yanî ew çarçêveka danayîna vî welatî, destûr û yasayê vî welatî tu nikarî çi guhertinekê çêkey. Ji ber vê reform di vê çarçêvê de ne mumkîn e. Yanî tu nikarî te malek he, te te bêjin odeyek he, oda te çarçêwayê diyar e te tu dixwazî bê vê guhertinekî wisa mezin vê odê çêke tu mêzekî danê mêz serê vê odê heta odê te dîwara te xira ke. Gerek ew dîwar bête xirakirin de gerek ew Ode ew çarçîva ku çêkirine zîndana ez dibêjim zîndana ku çêkirine ew zîndan bête xirakirin ku xelk bişêt azad malekî nû ser vî axê çêkete. Ji ber vê çi Xamineyî bimre çi Xamineyî bimîne ku hêvî dikim bimîne ku bersîv bide ev zilma kirî ev kuştirî kirî ku bersîva xwe bide. Yanî ez dixwazim bêjim ku Rafsencanî yekek va kesa bû ku bi hatinekî bo Rojhilatê Kurdistanê rojekê de hikmê îdamkirina 72 kesa da. Lê mixabin hat kuştin di aliyê her wek di hevalê xwe de beyna vana û Xamineyî dijminatî çêbû Rafsencanî kuştin. Rafsencanî mir lê bersîva va kuştiyê va cînayeta ku kir neda. Em di rastî naxwazim Xamineyî jî bimire û bersîva wî cinayetê nede. Qezafî û Seddam baştirîn mînak in ku em dixwazin dîktator bimîne û bersîva ew zilma kirî bidet. Şukriye xanim, bi rastî ez zanim karê te ecele ye, te digot ez dixwazim nîv saetê de herim lê wa bû 46 deqe bi rastî. Ez lê du pirsê min hene ez dixwazim wana jî ji te bikim bi rastî. Yek jê me behsa wekê kir Îranê em dikin, rejîma Îranê em dikin. Niha li bajarên Rojhilatê Kurdistanê wek Şîno û Seqiz û yên din bûyer gelek dijwar bûne. Em dizanin polîs mal bi mal digerin, kesayeta digerin ev dikin. Yanî li alî Farisa çawa ye? Yanî ew jî beşdarbûnek girseyî heye gelo yanî? Weko min got di bajarê hemû Îranê de di Tirk Tirkê dane, Belûçê danin, Ereb tê danin, Farsê danin hemû gelek tê ji sed bajar niha xelk kolana de ye û bajarê Kurda Şino niha bûye sembolek çunku Şino yekem bajar bû di bin deselatdariya hêzên Îranê derket lê mixabin çunku ez ew ê ji bêjim gelek kesa rexne dikirin digotin dema Şino azad bû çima Partiyê me Kurda bi taybet Hizba Demokrata Îranê pêşmerge nederkete bajêr bajêr kontrol bike piştgirî bide xelkê. Piştî ku şevek derbas bû bi bê deselatdariya Îranê rejîm vegeriya niha jî ku davî nûçe ev in ku niha derketine nav dermanxana û cihê saxlemiyê ku eger xelkek bê dermanekî bikirît vana bigirin bizanin ka birîndar ji kî derê nin xelkê digirin niha. Ew tişta ku şinoyê çêbû baweriya min Pêşmerga baş kir ku nederketine nav bajarê de çunku me stratejiyeta şerî xandiye. Em dibêjin eger eger hatiba derketibane nav bajarî ev wekû ev yeke pîlaneka rejîmê bû ku hemiya bêxite pêşmergê demokratê bêxite nav va pîlana xwe wan pîlaneka danayne û tişteka dî jî çunku niha piştgiriya temamê Îranê beramber Kurda ye. Îran gelek gelekî dixwaze ku Pêşmerge daxil bajêr bin bi çek û sîlah şerê dewletê bikin ka bije ha me negot ev e şerekî cudaxwazî ye ne dixwazin Îranê parçe parçe bikin dixwazin şerê we bikin yanî ku şerê ku niha heye tiştê ku girîng ev e ku em bes bêjin xelkê çawa vê şerî berdewam bikin ku bi şêwazekê ku pêşmerge negihîte nav bajêra da lê wekû min got ser vê hindê bimînî kanê îtisabeke giştî Li xelkê ku kedkarin karî dikin di ofîsê dewletê de eger ew jî beşdar bin ge xelkê niha kolanê de nin bê ku pêşmerge derkete şerî gel van de tê ev ev şoreş serkeve. Pêşmerge tê her derkevîte bajêre lê niha ne niha gelek bi rastî stratejiyeteke xirab e eger pêşmerge bi derkevîte bajarî. Baş e, îroniyekî yan jî ez bêjim heye yanî bi rastî wexta meriv der ji derve li Îranê dinêre meriv dibêje welateke dîktator, welateke û yanî hurmeta wî ji bo jina, ji bo mafên azad, mafê azadiya tiştê wisa tune meriv dibîne. Lê ji aliyê din jî meriv dibîne ku Gel mafê wan heye protesto jî bikin, derkevin kolanan, dikanên xwe digirin, tiştê xwe digirin. Meriv dibîne ku wiha nîvdemokrasiyekî jî heye. Yanî evana çawa karin bibin li Îranê rejîmekî çawa heye viye yanî ê ku kesên li dervayê Îranê be yanî. Dizanin ez nikarim bêjim sîstemeke heta. Hindek demokrasî şê de heye. Çi ku ji bîr neke. Demokrasî demokrasî di nav çarçevoya İslamê de ew encumena şoreşa İslamê ya girêdayê Xameney her biryar hemû li wir tên dayîn. Ez viya dizanim. Ev tiştê ku niha xwepêşandanê niha henin em dizanin di pêş de jî di sala 2009ê, 2018, 2019 pênc roja di 1500 kes kuştin. Ji bîr nekin. Pênc roja de 1500 kes kuştin ev çi çi ciyek de nebiye û ev xwepêşandan ji tê kirin ne sîlah hebûn ne çek hebûn ne çi kirin mafekê gelekê em bêjin sade û ev ma gelekî kêm dixwestin. Ser vê hindê dewleteke pênc roja de tu biçî sîlah niha jî vîdyo henin xel dikare bere xwe bide ka çawa ew xwepêşandan bi şêwaz bi keleşînkofa xelkê dikujin. Yanî bo vana girîng nîne. Ji ber vê xwepêşandan ne Îranê ne ev e ku wek Ewropa tu biçî hindek cara tu gel polîsê hindek kes dibêjin ha polîs hemû ciya wisa ye ne. Dema Îranê wekû min got tu tu gotinekê dibêjî Xamineyî hukmê zîndanê te heye. Dema tu çi xwepêşandaneke bi rastî cihê destxweşî ye ku ev xort û gencê dika niha kolana di bajarê Îranê de xwepêşandanê dikin bi rastî dilê şêra henin. Çunku ev e ne hêsan e. Qesda min jî ew bû Şukriye xanim. Min got yanî rejîmeke dîktator otorîter Ev cesaret bi wan re heye ku derdikevin kolanan yanî. Zanî çunku xelkê xelkê xel bere xwe dide dê çi dixwaze ji dest bide. Hindek cara em dibêjin enough is enough yanî dî bes e êdî bes e êdî xelk dibêje te azadiya ji min azadiya min ji min standiye. Parê û xezîna welatî bo grûpê terorîstî Libnanê, Iraqê, Yemenê û Sûriyê diçe. Tu amanca te ne ewlehiya netewî ye, amanca te ne parastina mafê xelkê ye, amanca te tiştekî aîdeolojiyeke îslamî te dane serê xwe û tu ew ew kesê grûpa te dane tu van diparêzî. Em niha dizanin sîstema Aboriya Îranê di salê 98 de piştî 96 a wana sîstema aboriya wî kapîtalîzmekî gelekî nû ye. Kapîtalîzmeke ku milîtarîz bûye yanî serbazî ye. Yanî hemû sîstem hatin kirine sîstemeke xisûsî taybet û ew sîstema taybet a xisûsî jî hemû bin destê Sipayê Pasdaranê ye, hêza nizamî ye. Ji ber vê gelek kesê ku çep in mixabin li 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 derveyê Îranê wisa hizir dikin ku Îran dewleteke dijî kapîtalîzmê ji ber vê em piştgiriya Îranê bikin. Lê wextê tu bi xwe diçî bere xwe dideyî bi xwe Îran kapîtalîzm e. Wekû tu biçî piştgiriya Çînê bike bêje Çîn hikûmeteke welatekî komûnîstî ye sîstema aboriya vê kapîtalîzm e. Ji ber vê dewleta Îranê bi rastî ez evê ji bi vê gotina xwe tê dawî bînim tiştê gelekî balkêş ev e ku Mila mela gelek car gelekî zîrek in. Gelekî ciwan xelkê dixapînin. Ez nixwazim dij bi yanî evê oldar tiştekî bêjim çunku rêz û hurmeta min bo her kesekî di her olekî de bî çi îslamî bî çi mesîhiyet bî çi cihû bî tu çi ayînê diyarsayî ayînê dî bin êzidî bin. Lê tiştek heye Ewropayê Şoreşa Renesansê Ewropayê dij kilîsayê kir, di qeşe dixwestin xelk xapandibûn ji ber ku ne ku ji ber olê yanî me çi problem ge ola de nîne. Ew kesê ku ola birêve diben dixwazin xelkê bikene kölêd xwe, xelkê bikene xwedamêd xwe di vê ser olî de xelkê kontrol bikin ku xwe hêz bimînin. Vî demî Ewropayê kilîsayê bi hêztirîn Desthilat hebû. Desthilata kilîsayê li li welat li hemû cihê meztir bû. Heta hatin bere xwedanê ne qeşe hem bi xwe tawanbar e, hem dijî olî ye, hem dijî mafê mirova ye, hêz û pare û nîzam û hemû tişt ji destê qeşa ye. Ev tişt niha nav dewletê wekû Îranê de jî heye. Mala mizgewt destî de ye, zekat destî de ye, pare destî de ye. Niha Îranê tiştê nû derketine. Melayek dibîte siltanê şekirê. Yanî hûn bere xwe bidin Google kin Siltanê Şekira Îranê melayek e. Siltanê filan tiştê Îranê melayek e. Yanî û û gelek tiştê gelekê balkêş ku niha êdî xelk ne hindê bêeql e gotinê vana bar ket. Tiştê ez ê bêjim ku piştî va hemî nexweşiyê me got ku bînerê ve piçekî pê bikenin jî bi rastî ku bizanên Îranê çi diqewime, mela çi dibêjin. Melayek nû bo erbeînê Melayeke se ne, ne melayeke mizgewtekê de kuncekê bajarekê piçûk ew gotine gotibît. Melayeke mezinê Îranê ser televîzyona millî netewiya Îranê gotina wî çi ye ser erbeînê. Dibêjî ez derbas bûm Kerbelayê. Daristaneke mezin hebû, carê Kerbela he dar tê de daristan hebîte. Daristaneke mezin bû, em derbaz bûn nav xelkê, piştî cûçik û teyr hatin. Teyran bi farsî diaxaftin digotin Husên şehîd bû. Axê yanî ez bêjim tu nemirî pê vê direva ku wisa mezin. Mebesta min vê mînakî çi ye? Mînak gelek e. Mînak ewqas gelek e wextê mirov bere xwe dide mirov şaş dimîne dibêjîn yan dibêje ev gelekî bêaqil e ya xelkê bêaqil dimîne. Êdî ev nikarin xelkê bixapînin. Ji ber vê bi rastî hinde sal e bi direva hem navê dînî xira kirin hem îslam têk dan xira kirin. Bi vî awayî Êdî xelek rabûye. Xelkê bi taybet tişta girîng ev e ku ev kesên niha xwepêşandanan in gelektir di beyna temenê 18 sal heta 25 salan in. Ev 18 25 gelekê girîng e nîşan dide ku tu nikarî cîlê nû bixapînî. Bi rastî em ji bo van gotina dikenin lê kesên ku bi vana bawer dikin jî gelek in mixabin. Şikriye xanim Pirsek min jî wisa heye, ji bo ew jinên Ewropî tu li Amerîka dijî, ew kesên ku serdana Îranê dikin yanî jinên Ewropî çi dîplomat bin çi rojnamevan bin. Niha dema reîsî tê Ewropa Amerîka an jinekî Îranî ew ê ku bi çarşef, em dibêjin çarşef ewa reş li xwe dikin. Ma rojekî ji wan re gotiye ku qedexe ye hûn nikarin wisa werin Ewropayê. Bi rehetî tên diçin. Lê çima em bêjin mesela piştî vê bûyera Jîna Emînî gelo yanî me mînaka ew kê jî dît çi bû navê wê Krîstîna Amanpour. Erê wê jî dît yanî protesto kir got ez porê xwe nagirim. Gelo ji îro pê ve bi raya te Ev kesên ku diçin Îranê mecbûr dimînin an bi rayedarên berpirsên Îranê re hevdîtin pêk tînin. Divê serê xwe bigirin an divê ev protesto bikin an helwesta xwe li hember wan deynin yanî. Madem kî baweriya wan bi wî tiştê nayê Tu vê dubendiyê çawa dibînî yanî? Bi rastî pirsekî ciwan e. Baweriya min heta niha berê ev şorişe dest pê bike me gelek kes dîtin çûn û me ev kes şermezar jî kirin çûn destmal danine serê xwe hicaba Cumhuriya Îslamî yanî qebûl kirin pesend kirin û wekû destû bin destûra vana çûne Îranê û rûniştin gel serokê Îranê ser gel siyasetvanê vana kirin. Gelek dengê me bilind bû, dengê xelkê ku jinê ku dijî wê deselatdarîne bilind bû got hûn şermezarî ev bo we tu Ewropayê tu kesekê demokratî te bawerî bi azadî û mafê mirova heye. Te ew double standard te heye yanî tu biçî Îranê tu jinê Îranê nabînî bin dest tu çawa wisa zilmekî mezin jinê dikey wekû jinek tu çawa vê zilmê di kesekê di cinsê xwe dikey. Niha piştî wê şorişê bawer dikim tu tu carê dî kesekê nabînî ku bişte Îranê destmalê dan te serê xwe. Îla dibê rûyê wê gelekî qehîm bît biçî çimku kesek vê vê cisaretê naket ji ber ku ev şorişa ku bi navê Jîna Kiça Kurd dest pê kiriye di cîhanê belav bûye. Niha ew siyasetvan bi xwe ji xwe şermê dikin wekû kesekî wekû Emanpûr hin rexneyekî gelekî tund di desthilatdariya Îranê nedigirt bi rastî çû Îranê Destmal dane serê xwe, gel Xatemiyê rûniştiye, fotoyê divê henin, gel desthilatdarê dî rûniştine xwe fotoyê divane henin, lê niha nikarin. Niha tu tu bêjî vana jî ez ê dinya bide min de destmalê dane serê xwe were gel kesekî Komara Îslamiyê rûnê xwarê, bawer nekim cesaretekê wisa dî vana hebîte ku ev e jî gelek guhertinekî mezin e. Çimkû weko min got yanî Gelek kesa bê ku bera xwe bidene mafê gelê Îranê, jinê Îranê, Rojhilatê Kurdistanê bo berjewendiyê xwe gelek tişt binpê dikirin wekû mafê jina, wekû piştgirî jina lê êdî davî pê hat. Êdî ev nikarin wisa bi rehetî biçine pêş gel ew kesê ku qatilê xelkê nin rûnnexarê û wekû jinek xwe ewqas kêm bikin ku destmalê danine serê xwe ku bes bêne wekû gote pêşwazîkirin di aliyê rejîmê de. Baş. Şikriye xanim gelek spas bi rastî te di vê wextê xwe de te wext veqetand tu bûyî mêvana me. Bi rastî Mijarek me gelek girîng hebû, siyaset û rola Îranê li Rojhilata Naverast û bi cîranan re. Ez zanim lêkolînê te jî li ser van tişta hene. Ez dixwazim ji niha de sozê ji te bigirim ku ji bela ku min xwe gelek amade kiribû, gelek pirsê min hebûn, loma jî ew pirs man. Ez dixwazim sozê ji te bigirim ku di rojek din de, rojek din bi bernameyek taybetî, bi taybetî em li ser vê mijarê di ser Hîlala Şîe ku Îran dixwaze çawa berfireh bibe. tesîr û bandor li welatê din bike em bisekinin. Vê sozê ez dixwazim ji te bigirim. Serçawa çikbariya min her baş e em rawestin berexwedanê şoreş tekî ve biçî ti guhertinê mezin her ew şoreşe negihîte encamê çi guhertin ji Îranê neçêbin siyaseta Îranê di navçe gelek guhertin tê çêbin ti cîhanê de çêbin em pêşerojê piştrastî ve ti gel ve beşdar bim vê hê şirove bikim çunku baweriya min gelek babet henin di Rojhilata Navîn de pêwendiyê Erebistanê bi taybet niha ger Almanyayê Pêwendiya Qeterê, Qeter nikarî gazê bo Almanya enerjiyê ku wekû dixwaze dabîn bike, Îranê û rêkeftina etomî ya Îranê têkî ve biçîte, Emrîka nikarî wisa rehet êdî pêwendiyê etomî gel yanî rêkeftina etomî gel Îranê bike. Yanî ew babetene hemû çunku navçe Rojhilata Navîn girêdayî hev e. Pêşerojekê nêzîk de hêvîdar im em bikarin vê şirove bikin. Û ez hêvî dikim ku ev şoreşa jinên Îranê bibe sedemê ku hilweşandina rejîma îslamî ya hovane ya Îranê û Rojhilatê Kurdistanê jî dest zû bi zû dest bi statuyekî bi dest bixe. Gelek Ez barim ez vê gotinê jî bêjim eve bi xwe heta niha serkeftinekê mezin bi dest aniye em evê ji bîr nekin eve serkeftinekê mezin e di welatekî mezin di coğrafyayeke mezin wek Îranê kiçekî Kurd şorişekî bi navê Kurda di Kurdistanê dest pê kiriye û bi dirûşma Kurda jin jiyan azadî dest pê kiriye û niha cîhanê belav bûye eve wekû xebatekê di Kobaniyê tê te pêşçavkirin. Ev e wekû xebatekê mezin bo Kurda ye. Gerek Kurd ji vê xwedî derkevin. Ev ê ji bîr nekin em heta niha jî serkeftî bûne di vê şorişê de. Gelek spas. Gotinê te dawî hebe bêje. Gelek spas. Baş. Baş e temaşevanên nêja. Îro jî em hatin dawiya bernameya xwe. Heya hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvar baş.